Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên delal, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik, ev roja duyemîn e ji nehemîn vestîvala zaroka em dibin mêvanê mala we. Îcar îro heyecana vestîvalê bilindtir e. Tîmên gokê û keretê jî tevlî vestîvalê bûne. Ka em bi hev re meyzekin coşa zaroka ji bo roja duyemîn çiqas e? Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Fatûmê. Fatûmê. Fatûmê çike çikek xweşik. Fatûmê emrê te çiqas e? Heşta. Heşt salî ye. Fatûmê ev çi cilê li te ne? Ê keretê ne. Cilê keretê ne. Hîzama çenda ye? Ya zera. Ya zer. Ya zer piştî çend asta distînin? Ya spî. Piştî a spî zer distînin. Oo her bijî. Ev çend salî te di keretê dilîzê? Sê sal. Sê salî te di keretê dilîzê. Îcar îro hûn ê çi zarokan pêşkêş kin? Ji bo zarokan. Ji bo zaroka we xwe hazir kiriye? Hûn çend hebin? Em belkî 22 ne. 22 zarok îro li ku derê ne? Mehrecanê. Mehrecanê. Te ji mehrecanê hez kir festîvalê? A. Kêfa te ji gelkî ji çi re hat? Ji vê dêre. Ji vê derê zarok gelek in. A. Hê? Kî jê hatiye gelkî di nav we? Di nav me de ez û hevaleke xwe ne. Hûn jê hatîne? A. Îcar îro hûn ê zaroka jî kêfxweş bikin ne? Erê. Temam. Ka zaroka meyze bik û bê vestîvala nehemîn li we pîroz bê. De ka bêj, bê vestîval pîroz bê. Vestîval pîroz bê. Yala bê bay. Bay. Dem baş. Dem baş ser çava. Navê vê keçika xweşik çi ye? Canda. Canda, navê wê çi xweş e? Canda emrê te çi qas e? 12. 12 Canda te ev qas grûp daye dû xwe we çi hezir kiriye zarokan re? Stran û xişxiş. Xişxiş û stran. Kî ev xişxişkê xweşik ji wir çêkirine? Stazê me. Stazê we û ji ku derê ne Canda? Em ji Dêrikê ne. Hûn ji Dêrikê ne, zarokê Dêrikê ew qas jî hatîne. Ew qas hejmar, mamostê we amûrên ritin çawa ji wir çêkirine? Bi nîska, bi noka, birincê, savarê. We çawa perwerde li ser wan dît? Perwerde me estazê me mieliman din, me perwerde hafiz kir, me guhê xwe da estazê xwe mielimî. Her bijî, tu ji festîvalê te hez kir kêfa te jêr hat? Kêfa te gelkî ji çir hat di festîvalê de? Festîvalê de kîfa me tê bes em dixwazin apê me jî nav me de bê guhdarî me bike û kêfa me jî tê. Temam, heyecana te ji bo festîvalê gelek e. Eh. Kêfa te tê tu ev qas hejmarên zaroka dibînê? Em dixwazin hê bêtir werin, kêfa me hê bêtir werin. Her bijî ji te re. Temam, niha em bêjin we çend stran hazir kirine ji bo zarokan? Sê. Sê. Navê stranê xwe ji min bêj. Keleşo û em zarokên Rojava û Yadî çi bû? Yadî çi bû? Stranek din e? Temam, her bijî ji te re. Îcar hûn ê xweş pêşkêş kin? Moralê we bilind in? Her bijî ji te re. Kan ha ji zaroka re bêj, festîvala me li we pîroz bê, sala werê hûn jî werin. Ka ji zaroka re bêj. Festîvala me li we pîroz bê û sala werê em dixwazin hûn hemî werin. Yala bê bay. Bay. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Civan. Civan, Civan lawikekî çi xweşik, cilê Civan, goka Civan. Ciwan îro tu bi çi tîmê re hatiye? Tîma xwe re tu hatiye ji bo çi? Ji bo ku em mehrecanê herekata pêşkêşî zarokê mehrecanê bikin. Her bijî ji te re we xwe hazir kiriye? Temam. Tu berê di gokê de ye. Ev çiqas te tu bi gokê de ye? Ev sê sal. Sê salê te tu di gokê dilîzê ne? Û car îro jî tu hatiye çi? Herekata çêkim. Ji bo zarokên festîvalê ne? Te ji festîvalê hez kir? Kêfa te ji çi re hat? Kêfa min ji ev gogê re hatiye, herekata gogê. Gogê û çi? Û muzîkê jî. Muzîk jî xweş bûne. Hûn çend kes em bêjin hûn ê tevlî festîvalê bibin û ji zaroka re? Şeş heft in. Şeş heft? Hûn hemû em bêjin hûn ê ji zaroka re herekata çêkin ne? Her bijî ji te re. Îcar civan em bêjin tu tipê jêhatiyê ne jêhatiyê? Jêhatiyê. Jêhatiyê. Li vê derê hemî zarok kom bûne ji hemî deveran ne? Tu ji ku derê hatiye? Ji Qamişlo. Qamişlo heyanî vir de hatiye? Her bijî. Heftiyê çend roja di perwerda xwe gokê dibînê? Di derba. Di derba hûn destpêkê çi dikin ka behsa perwerda xwe bikin? Em herekatê ê werzişê ê germkirinê em dikin û ê bi gogê re. Ê çi? Lemsê û bas. He temam. Û tu jê hatiye û tu ji gokê hez dikê ne? Tu mezin bê dixwazê bê çi? Lîstikvanê goge. Lîstikvanekî gokê yî pir em bêjin baş ne û serkeftî. Saet xweş civan. Hate xweş te. Merhaba. Ehlen sehlen. Navê te çi ye? Lûceyn. Lûceyn, Lûceyn xwe çi xweşik kiriye. Lûceyn ev cilê çi der xwe kirine? Yê Kurdî. Yê cilê Kurdî yê koçeran e? E. Kîf xemla xweşik li ji te çêkiriye? Mamosteyê Pargîn. Mamosteyê Pargîn, niha Lûceyn me te dît, çawa te dîlan digirt, pişî te xelas kir, me te ji nav zarokan anî ne? E. Lûceyn, we çiqas ewqa ewqas govenda we xweş bû, we çiqas perwerde dît? Sê heyva. Sê heyva we perwerdeya dîlanê dît ne? We çawa perwerde dît? Ka behsa perwerdeya xwe bikin ji min re? Me me çû me qaet şût û me riyaza dike û me govenda xwe dike. Her bijî ji te re ev sê meh û hûn ji govendê em bêjin perwerdê dibînin ne? E. Te ji festîvalê hez kir kêfa te jêr hat? E. Gelkî kêfa te ji çi re hat? E her sikare jî. Hê? Govendê. Gelkî kêfa te ji govendê re hat ne? Û ji çi komê re hat? Komê strana, şano çi? Yê gokê, keretê hebû? Yê govendê. Kêfa te jê govendê re hat ne? Ev çiqas hîs te tu di govendê de yê? Besê şeş heyv e. Ev şeş heyv tu di govendê de yê ne? Her bijî hûn çend kes bûn hijmarê we çiqas bûn? 25. Hûn 25 zarok li ser dikê bûn ne? Yê herî biçûk temenî çiqas bû? Şeş û heft. Şeş sal yan heft sal ne? Her bijî ji te re. Em bêjin Lûceyn niha tu govendê digirî û te pir xweş govend digirt ne? Tu mezin bibê di xeyalê te de tu dixwazê bibê çi? Ka bifikir bifikir. Tu bê mamoste bibê govendgerek em bêjin pir baş çi? Govendger. Hê? Govendger. He temam yanî tu govendê bigirê ne? Ji kîjan navendê ye? Navenda Pargîn. Pargîn, Pargîn xweş e? E. Çi di Pargîn de heye? Çi kom hene? Koma strana û koma govendê. Koma govendê û koma strana, dizanî strana bêjê? Na. Yê dengbêjî? Na. Tu nizanî? Tu ya govendê yê ne? Temam saet xweş Lûceyn. Heta xweş tê. Merhaba. Serçava. Navê te çi ye? Navê min Mecîd. Mecîd, Mecîd te çi bi xwe kiriye? Te xwe kiriye çi? Ez lora bav de me şanoyê de em zaroka fêrî şanoyê dikin û ji bo miletê me jî kêfxweş bibe. Her bijî hûn ji bo zarokan hûn hatine ku derê? Rimêlan. Hûn hatine Rimêlan festîvala zarokan ne? Navê şanoya we çi ye? Koma Rovî. Koma Rovî û navê şanoyê? Navê şanoyê Koma Rovî ye. Ha temam. Em bêjin hûn çend heft lîzên, çi rol û rol hene? Em heft lîstikvan in. Erê. Navê wa yekî yek rovî ye. Ez bav im. Erê. Yê dî lawik in yanî lawikê kiçik in xarê dileyîzin mesela tiştê welê yanî. Erê temam. Rovî çi dike? Rovî rovî ew pîrê hevdû re diştexilin yanî dibêje yanî çawa yanî dibêje pîrabokek heye ro Dixê rovî lawik. Ha temam. Niha em bêjin şano zaroka fêr dikê ne her tim. Şano ji her tiştî behtir zaroka fêr dikê ne. Hûn dixwazin taybet zaroka fêrî çi bikin? Çi em bêjin çi bigînin zaroka? Şano, muzîk, dîlan her tişt. Hûn dixwazin çi bigînin wan yanî hûn vê şanoyê pêşkêş kin? Zarok çi ji we fêm kin? Em dixwazin zarok her demî serkeftî bê û guhdar bê û serkeftin ji bo we jî. Ha yanî hûn şanoya xwe de em bêjin hûn zaroka fêrî her tim em bêjin serkeftî bêne. Em yanî ça yanî paqijiya milet haş paqijiya welat hebin, haş hevalê xwe hebin, îhtîrama hevalê xwe bigirin, hij hevalê xwe bikin. Her bijî ji te re. Te got ev çiqasî wan perwerdê dibînin? Ev şixulê heyvekî ye em dibin. Şixulê heyvekî mamostê û perwerdê dê we ne. We çawa dest perwerdê kir? Em bêjin hûn destpêka perwerda xwe çi dibin? Me destpêkê ewla em hatîn staz got me hînê holê bêjin, hînê holê biştexilin, hînê holê ew bikin. Heta me ewa xwe hafiz kirî û dûvre me ev ca dest ewê xwe kirin, hereketê xwe kirin û niha jî em hatine rimêlan bileyîzin. Holê yanî wilo ne? Ji ku derê ye? Ez ji Dêrikê me. Ji Dêrikê. Ê Dêrikê hemd bê holê. Eh. Temam serkeftin ji te re, saet xweş. Serkeftin ji we re jî û şilayên hemû bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Niha em bêjin dawî tu ji zarokan re çi dibêjî? Em bijîn serkeftin ji bo wa jî û bila guhda espehî guhdariya çanda xwe bin û serkeftin ji bo wa jî. Her bijî saet xweş. Ya te xweştir. Merhaba. Ehlen. Navê te çi ye? Ahîn. Ahîn. Ahîn te xwe kiriye çi? Mirîşk. Mirîşk. Ahîn niha me şanoya we temaşe dikirine. Ka ji zarokar pê şanoya we ser çi bû? Şanoya me li ser dibistana huneweriyê bû. Me dixwest em şanokê çêkin. Dîsa me dîkor hazir kir û me şanoya xwe pêşkêş kir. Ez jî tê de mirîşk bûm. Temam. Şanoya we behsa çi dikir? Yanî behsa ku yanî çênabe rovî yekî mirîşka bixapênê. Yanî yanî ew jî însan ew jî çikin lawir in û tu jî lawir î. Yanî çênabe tu ê hevalê xwe bixapênê. Her bijî ji te re. Ahîn ev çend salê derbasî festîvalê dibe? Ev sê sal. Sê salê te li derbasî festîvalê dibe ne? Şanoya we navê wê çi bû? Dibistana Huneweriyê. Dibistana? Huneweriyê. Tamam. Em bêjin we zarok fêr kirin ên û gerek kes em bêjin tedîl kesî din neke ne? Belê. Çê nabe yekî bixapênin. Tamam. Ev roja duyemîn e tu tê festîvalê ne? A. Te ji festîvalê hez kir? A gelek. Gelkî kêfa te ji çi re hat? Leno em şano pêşkêş kin ji bo zarok kêfxweş bin. Wilo yanî dilê zarokan xweş bikin û kêfa min jî hat ku em ji xwe re yanî em hatin ku em bêhtir şano fêr bibin. Temam navê koma we çi ye? Koma Teyatra Sariya Baran. Teyatra Sariya Baran. Komek jêhatî ne û her tim serkeftî ne ne? Temam her bijî ji te re ahîn kêfxweş bûn. Dixwazê bibê çi tu mezin bibê? Ev me şanoger. Şanogerekî pir baş ne? Serkeftin ji te re ahîn. Serkeftin. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş ji roja duyemîn û ya dawî ji festîvalê bi we re derbas kir. Aniha jî heya xelekek di bimînin di xêr û xweşiyê de. Ka zarok hem bi hev re xatirê xwe ji zarokan bixwazin? Xatirê we!